Mehmet Şerif Durmaz Doğru Haber Gava Evvel ya Despêkê Dînê İslam'a aziz Recep, Şaban û Remezan ji mehên bimbarek hesibandiye. Em fezîleta van mehên bimbarek jî ji hinek hadîsên Pêxember aleyhisselam pê dizanin. Resulê Xweda aleyhisselam di hadîsek xwe ya şerîf de wiha kirêm kiriye. Recep meha Xweda ye, Şaban meha min e, Remezan jî meha ümmeta min e. Sê mehên bimbarek şevên mîna regaîb, mîrac, beraat û leyletul qedrê ku fezîleta pir, qîmeta wan gelek zêde giranbiha ne di xwe de vedihebîne. Îbadetên ku di van şevan de tê kirin, ji wextê wekî din gelekî bixêrtir e û mukafata wan zêdetir e. Pêxemberê me aleyhisselam wexta ku mehên bimbarek dest pê dikirin, wiha destê xwe vedigirt û du'a dikir. Xwedayê min, Recep û Şabanê ji bo me mübarek bike û me bigihîne Remezanê. Di serê destpêka mehên bimbarek de me jî destê xwe vedigirt û weka duayên ku Pêxember aleyhisselam dikir, du'a dikirin. Me jî ji Xweda dixwest ku Recep û Şaban di heqê me de bi xêr bigerîne û me di nimêjên xwe de di şevên bimbarek ê ku me îdrak dikirin de me her daîm ji Xwedê xwest ku me bigihîne Remezanê. Ew Remezana ku di nava xwe de şeva leyletul qedrê vedihebîne. Xwedê duayên me qebûl kir û em gihaştin Remezanê. Hemd ji Xweda re, em sed car şukrêwî dikin ku em gihandin Remezana bimbarek ya ku tê de xeta û guneh tên efû kirin, dua û tewbetên qebûl kirin. Hewceya em vê meha Remezana ku ji her hêlê ve fersendê di xwe de dihebîne, bi heqî îdrak bikin û bi maneyek heqîqî ji xêr û bereketa wê feyz bigirin. Helbet rehm û bereket, ewf û mexfîreta Xwedayê Teala pir e. Lê di Remezanê de bêhtir û zêdetir e. Di Remezanê de hindik gîret, gelek mukafat, li dijî sermaya hindik jî kar û qezenca gelek zêde heye. Xwedayê Teala di vê meha bimbarek de bi rehmet û merhameta xwe Müslümana dorpêş dike. Ji bo di heyata xwe de rûpelekî spî û nû vebike, fersendê dide. İmkana xetayên ku di 11 mehan de hatine kirin, bi nişmî li ser were seknandin û ji bo temamkirina kêmasiyan fersendê dide. Ji ber vê yekê di wê wek fersendê li meha Remezanê bênêrîn. Di ebdîtî û îbadet, hezjêkirin û di malê ku di oxira rêya Xweda de tê xerckirin de hewceya comerdî were kirin. Lazim e em di vê şuûrê de bin ku her çî tiştê ku em xwedîtiyê lê dikin tevek milkê Xwedan e. Ji ber vê di wê em ni'metê ku Xweda daye me jî bi comerdî di oxira rêya wî de ser bikin û hewceyê ku çikûstî di vê mijarê de qethiyen neyê kirin. Meha Remezanê meha Qur'anê ye. Ew Qur'an ji bo rêbertiya hidayetê, ji bo heq û batil ispat û delîlek eşkere û ji bo rêya rast nîşanê însanan bide, kitêbek îlahî ye hatiye şandin. Kesên ku nûra Qur'anê taqîb dikin, qet rêya xwe şaş nakin, muheqeq digihêjin sahîla silametê. Ji ber vê yekê hewceya di vê mehê de ji bo xwendina Qur'anê, ji bo elmandina Qur'anê û ji bo jiyanek li gor emr û nehyê di Qur'anê de lazim e hemû îmkan were seferber kirin. Meha Remezanê hem li dijî Xwedê û hem jî li dijî însana ispatkirina samîmiyet, hezjêkirin û rastiyê ye. Remezan meha ku bi xwendina Qur'anê xwedîkirina hiş û qelb e, bi rojîgirtinê terbiyekirina nefsê ye, bikirina nimêjê gihaştina zîrweya ebdîtiyê ye, bi înfaq û sedeqeyan bi hêz û quwetkirina biratiyê ye û quwet û hêza ku ji îbadetan tên stendin jî ji nû ve bi canbûn e. Meha Remezanê
او مهکو اهل ایمان تیده جو گنه و جرمان پوشمان دبن و بر بخیره و باز ددن. دوی مهیده دریه جنت حتی داویه تیوه کرن، دریه جهنم جی تین گرتن، شیطان تین زنجیر کرن و گریدان. ملیاکتین خوده دمها رمضان ده جبو مؤمنان استغفار دکن. ده هر شوین و مهیده به هزاران انسان بلگیا خویا چونا جنت و بهشت دستینن. دوی مهیده شیطان و دست براکن شیطان حتی کو انسان میله نکه نکاروان بر بخرابی و نقنجیه و کاش بکن. درو جامعه ایرو دکو خرابی زیده بویه، جنرخین اخلاق و معنویات هاتیه دور کتن، حز جیکرنا دنیای د قلبان د جی گرتیه. حوجه رمضان جبو کسین سعادتا ابدی جخوره کرنا آرمان جو مقصد دوی ببه میلاد. بله دوی سلطانا 11 مهان رمضانا شریف یا بمبارک جبوان کسین کو هیوی و تمنیا قزنش کرنا امتحانا لدنیه و ستندنا بلگیا گهاشتنا بهشت و جنت دکن ره ببه گاوا اول یا دسپیکی.